Dem baş, erê rast e sîstemê point to point li senterê Duhokê hatiye danan. Erê ew kamîrê niha li senterê bajarê Duhokê têne danan bo çi sîstem e? Em yê li rêveberiya hatinûçûna Duhokê bizanîn ka kengî sîstemê point to point li Duhokê dikevîte karî. Rayîd Şivan Ehsan ji ragihandina hatinûçûna parêzgeha Duhokê dê digel me bît. Berêz ev demê te baş bîtin. Ew kamîrê niha li senterê bajarê Duhokê têne danan çi sîstem e? Belê weka diyar ku wisa hatiye belavkirin ku kamîrên point to point an xal bo xal hatine danan li senterê parêzgeha Duhokê. Ev nûçe berovajî vê nûçeyê dibêjin ku li senterê parêzgeha Duhokê sîstemê radarên an kamîrên point to point nahête danan. Ev xalêt hatine zêdekirin ku çend xalek hatine zêdekirin heman karê radarê di berî nûke dê hête kirin. Ji wan xalêt hatine zêdekirin ku li dîf wan amarê rêdanê hatinoçûnê bo me diyar bû ku dîfçûna ser tête kirin ji layê efserên pispor bi serpereştiya rêveberê hatinoçûna parêzgeha Duhokê ê kişwana ku cada beramber baxçê giyanewera harsa cada beramber nexweşxana vejîn û harsa pîşesaziya kevn û cada dîlan û harsa cada malte beramber meştela li birîfka harsa li birîfka jî Ev xalê tenê hatine zêdekirin. Bo nimûneke behsê cada beramber baxçê giyane ku her du sayî dê hêne dana ku şofêr agedar dike ku pêşbîniya hindê tête kirin. Di heftiya bihê de ev radarê me, evên cêgir, evê noke me behs lê kirî û ew xalê noke hatine diyarkirin li ser cada ev kevne di karê de ji ber hindê şofêr xwe agedar kirin da tûşî sizayê Yasayî nema an ku pêgiriyê pê lezatiyê pê ot wê cadê de hatiye diyarkirin. Her wisa bo pite ronkirin ku şofêrê xwe agedar ke wek diya ku sosyal medyayê de hatiye belavekirin ku kamerên point to point senterê parêzgeha Duhokê hatine danan nexêr nehatine danan û her wisa nahêne danan jî. Ev xalê me berî nûke amaje pê kirîn tenê bo radarên cîgirên seraray xalên kevin û her wisa radarên me yê digerok jî dê berdewam karê xwe kin ji bo hindê ku bişin kontrolê serlezatiya cadê bikin. Eger em behsê cada beramber baxçê giyanewera bikin yan cada beramber nexweşxana vejîmkê dibînî di va mehê derbas bûye çendîn haletê mirinê ji egerê rîdanê hatinoçûnê peyda bû. Her wisa xelkekî jî daxwaz kiriye ku radarê me yê hatinoçûnê bihêne zêdekirin. Ji bo berjewendiya giştî û parastina giyanê şofêr û hewlatiyan e. Zor spas. Berêz pisyareke dî li dervey senterê bajêrê bijîn navbera Duhok Zaxo, Duhok Erbîlê gelek ew hêma hatîne kolan em vê ku sîstemê point to point pê te danan. Aya dê ev sîsteme geyte Duhokê heta nike dihête danan li dervey bajêrê dihebin yan ne? Ez te tenê şim piştrast kem ku li senterê parêzgeha Duhokê ev sîstemê point to point xal bo xal nahête Dananin li senterê parêzgeha Duhokê rêkên ji derve jî ta ku digehte wî demî dikar li ser hête kirin. Eger ca da guncayî bi dê hête dana wekî dî jî pêtiviya ev lijna bi spor li ser pirên texar ew dê biryarê din ku dê çawa bitin. Bes ev xalê berî nûke me amaje pê kirin ku ev xalê tenê dê hêne zêde kirin. Bîtin gelek cara şofêr hosa yan hewlatî hosa têbigehin ku dîzaynê eva radarê tenê digelê dî ferq û cidahiya hey. Bes heman karê radarê berî nûke ye anku Bêmete sîstemê point to point an radarê point to point nehatine danan li senterê parêzgeha Duhokê. Zor barêzî, zor spas tu digel me de bûyî, gelek memnûn. Belê bînerên hêja, ev hebûn dawî zanyarî li derbarey sîstemê point to point û her dîsan ew kamîrêt niha li nava bajarî têne zêdekirin.